وزیر دەرڤەیە سوید ئەنلاینت لە ئەنقەرە هۆژداریدایە تورکیا ji bo wêkê ku li axa Sûriya xwe vekişît hevdem de xalî kir ku pêtiviya Tirkiya li deriya navarast xist li serweriya welatî Yunan weke endameke ketiya Ewropa bigirît û yasa nêvdelatî bin pê neketin. Wezîra derveya Swîdê kombûnekê de digel Mewlûd Çavuşoğlu وزیر دەرvê Tirkiye ragihan em weke welateke yêketiya Ewropa û hem jî weke rêxirawa asayişa Ewropa giringê bê asayişa deriya navarast û pirsa aştiyê li Sûriya didê. Hevdem hojdarîdaya Tirkiye jî ji bo yekê ku li axa Sûriya xwe vekêşît. وزیرا دەرڤەیە سوێت ئەنلیند لە ئەنقەرەیە هشیاریدا تورکیەیە ku ji xaka Sûriyeyê derkeve. Her wê got divê li deryaya naverast jî Tirkiye rêzê ji maf û hiqûqê serweriya Yunanîstana ku endamê Yekîtiya Ewropayê re bigire. Wezîra derveya Swêd ئەنلیند got hem wekî welatên Yekîtiya Ewropayê û hem jî wekî rêkxistina ewlekariya Ewropayê em giringiyê didin ewlekariya deryaya naverast û Sûriyeyê jî û em hişyariyê dedin Tirkiyeyê ku ji xaka Sûriyeyê xwe bide paş jê derkeve. Her wê diyar kir ku netewên yekbûyî Amerîkayê û hemû endamên Yekîtiya Ewropayê jî PKK xistine lîsteya terorê de. Lê wê got em HDS'yê Hêza Demokratîk ya Sûriyeyê wekî terorîst nabînin û wekî partnereka koalîsyona li dijî terorê em wê dibînin. Mevkidaşım Enlinden'in Li ser van gotin û beyanên Anlind ya Wezîra Derveya Swêdê Wezîrê Derveyê Tirkiye Mewlûd Çavuşoğlu pir tûre bû. we urge Turkey to withdraw from Syria. Yani em Tirkiye hişyar dikin ku ji xaka Sûriyeyê derkeve. Qet ne gotineka dîplomatîke, gotineka fermandayînê ye. Bi çi destûr û çi desthilatê ji me re dibêjin ji Sûriyê derbikevin? Kê ev maf daye we? Tevî ku Enlind amaje bi wê yekê kir ku PKK di lîsteya terorê de ye, lê Çavuşoğlu hemû Yekîtiya Ewropayê bi piştgiriya PKK'yê û dirûtiyê tawanbar kir. Wî got hiç tu cudahiyek di nêvbeyna PKK û HDS û YPG'yê de tune ye. Avrupa'nın Çavuşoğlu got Yekîtiya Ewropayê ji me re nabêje ji Îdlibê derkevin. Ji ber ku dizanin em ji wir derkevin dê 3 milyon mirov koçberî ber deriyê Yekîtiya Ewropayê bibin. Lê Yekîtiya Ewropayê bû çi bû me dibêjin ji deverên we ji PKK'yê paqij kirine derkevin. Ji ber ku dixwazin xaka Sûriyeyê parçe bikin. Li ser van gotin û beyanên tund yê Çavuşoğlu Enlind got ez li vir mêvanim. Di van mijaran de devjeniyê nakim. Her alî azadin nêrîna xwe bêjin. Cê serinceye carapêşiye ku berpirseke payebilind ya Ewropayê li Enqereyê bi awayekî vekirî hilwesta Ewropayê li hemberî Enqereyê bi xetên stûr aşkere dike. Helbete Enlind ne tenê wekî Wezîra Derveya Swêdê ye, belê di heman demê de wekî serûka rêkxistina ewlekariya Ewropayê Organization for Security and Cooperation in Europe jî axivî. Ji ber ku dê Swêd serokatiya vê rêkxistinê di fetreyê 2021 de jî werbigire. Mehmed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul. Lê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê em ê bimînin hevkarê me Mihemed Sanrî li İstanbul bi awekê zindî didgelme dibîtin ku Swîd li dor rewşa rojhilata deriya navarasta herêma Qerebağ wê rexneyên tund li Tirkiye digirîtin. Mihemed evdema te baş bîtin karvedanên Tirkiye beramber rexneyên welatên Ewropî çine keremke zanyariyên bêhtir bigihîne. Evdema başpelê bi rastî ji gelek aliyan ve arîşeyên siyaseta navxweyî û siyaseta derveyê ya Tirkiye têkel bûne, navhevketine. Bu numuneyeke pir biçûk e lê pir balkêşe îro li Stenbolê, navçeyeke Stenbolê, girovek ya şanoyê xwest cihekê navendeke ya şaredariya Stenbolê ji ber ku gelê ji şaredarê Stenbolê sûz dabû Kurda ku yê CHP piştgiriya Kurkirî bû Kurda bike û şan û muzîk û hunerê Kurdî piştgiriyê bû bike. Îro carapêşiyê navçeyek ya Stenbolê grûvek ya şanûyê bi destûra belediyê xwestin şanûya xwe derxin ser dike lê qaymakamîtiya wê navçeyê bi hêceta ku dê esayîşa komelgeyî têk biçe qedexe kir. Ca lewma ji gelek aliya ve arîşeyên siyasî yên Tirkiyeyê navxweyî û yê Tirkiye bû nimûne dema îro Wezîra karên derve Enlind digel Mewlûd Çavuşoğlu qiseya dawiyê kir
گوت او قصه تو جمن را با آزادی راحتی دبیجی از هفید کم هر کس لترکیه جی وکتا بکاره آزاد باخده لی مولود چاوشوغلو زیده نگیر صرفه هر دم آرسته دریا سپیده yani İro, Morgan Ortegas ya Berdevka Koçka Spi ya Amerika'yı beyanekton der hakkı Türkiye legerina ku carekedi keştiya legerine ya enerjiye derketiye ku derdora grava meyse kare legerina enerjiye bike Türkiye bi havlek ya provokasyone ya provokatif بنافكرو قدرت تركيا يعني وزن وكارين provokatif bine. Her netine areste deryana veraste bonumona vezire bergiriya Moskova'ya İro digel vezire bergiriye Türkiye Hulusi Akarakbi god binara em nigeranın jibere ve cihadisten kuca Suriye hatine mihveri Azerbaycan'da şer dikin. Gel areste siyaseta nafqayı deji ve her keşe o greften kohana به وی رنگی تبله که کشو گرفتن در ود به بونمونه و سروک اپوزیسیون کمال کلشداروغلو بری چارو جا خواست بو گوت اف ترکیه به شیوه که نورمال نای اسایی نای بره برن که آریشن و آبوری بکاریه و به یعنی دموکراسی و گلک آریشن و زیادت دوت وقت گزوتر ده بچه هل بجارتنه لی بردف که AKP یا partiye konu hükümete berdef ki ve got demaku arişemel Libya yani demaku arişemel naberasta derya spiyane demaku arişemel Azerbaycan yani seruke opozisyona biçi cesareti biçi ruhi ders kevid beje ka em biçin hel bjartine yani ve derece vakit got arest yani gelek aliyada arişen Türkiye nafayı o en derbeyi hamu ketine nafiyek de editonu zani ka kijek af arişe kijek jisedeme nafayına ancak kijek jisedeme derbene o her yekitiye Avrupa'ya yani seril ve denayı ka kira uşav de bay bükübe biçe le desladaren Türkçe fikrin outbejin hayana kesek bu avaki pratik gaven pratik gaven ku konkret lehemberi menabetine her تشت دسته أخفتن دفمينه لو ما جالك عليا برحت ودستوا سبك حركات كم دست بفيران جاف أريشين نافقية تركيا ويلدردو رجع بفي أواي بردهم دك بله بله محمد سانری لإسطنبول تتقل مدى بو جالك سپاس جبوان زانيارينته